Li herêma Efrînê di çordehî Cotmehê de çekdarên Eşşurta El-Eskeriyê û El-Mu'tasim Billah bi 15 otombîlên serbazî hêrîş birin gundê Memila yê girêdayî navçeya Reco û dûra 10 kesan revandin. Di derbarê vê yekê de jêder ne ji navçeyê ragihandin ku çeteyan hemî rêyên gund girtin û bi awayekî hovane û bi bihaneyên bê binema welatî revandin. Ji wan kesên hatine revandin van navan hatine nasîn. Mustafa Mihemed Zîbar, Fewzî Hisên Osman, Ehmed Hisên Hemklîno, Ehmed Heyder Cafer, Mustafa Şewqî û Fewzî Murad Cafer ku cara duyem e tê revandin di navbera vê hefteyê de. Her wiha wê jî derê tekez kir ku çeteyan ew girtî bi aliyekî nediyar ve birin. Bê ku ti zanyarî werin zanîn. Ji aliyekî din de binpêkirin û cureyên wê ji aliyê grûpên bi ser Tirkiyê ve di dermafê xelkê Efrînê yê xweragir di deverên xwe de berdewam e. Di vê derbarê de Rewanga Sûriyê ya Mafên Mirovan bal dikişîne ser doza girtina heft sivîlan ji aliyê El-Şurta El-Eskeriyê û grûpa Ceyş El-Îslamî ve. Ji wan sê jin, yek kolemêr û sê ciwan in ku hemî ji yek malbatê ne. Her wiha dida zanîn ku ew di destpêkê meha Tîrmeha 2021 de bi tohmeta danûstandin bi rêveberiya xweser re hatin girtin. Bo vê mebestê jî kesek bi navê Mihemed ji xelkê Şiyê bavê hersê girtiyên di zindanê El-Şurta El-Eskeriyê de li gundê Marotê gelek hewl da ku zanyariyan li ser sê keçên xwe û sê zavayên xwe bizanibe. Piştre tê zanîn ku tohmeta wan danûstandin bi rêveberiya xweser a berê û encamdana teqîna li Efrînê ye. Di dirêjiya gotina xwe de Mihemed tekez kir ku hemî tohmet dûr in ji rastiyê û tenê bi vî awayî ew grûpên bi ser Tirkiyê ve dixwazin erdê ji xelkê teng bikin. Wî berdewam kir û got, Ev çîrok di dema serbestberdana zavayê min di heftehê Hizêrana îsal de, ji aliyê Şurta El-Eskeriyê ve piştî derbaskirina sê salan di zindanê de, bi tohmeta danûstandin bi rêveberiya xweser re. Piştî serbestberdana wî, ew di dirêjiya sê hefteyan de di bin çavdêriya El-Şurta El-Eskeriyê de ma. Piştre careke din tê girtin. Her wiha bi tohmeta ku zavayê wî seredana heft kesên navborî kiriye, ew her sê keçên xwe, ew kolemêr û sê zavayên xwe jî bi tohmeta beşdariya di teqînê Efrînê de tên girtin. Ji aliyê xwe ve Mihemed dibêje, ji roja girtina zarokên min malbat di kabûseke rasteqîne de dijî ku bavê wan di rewşeke xerab re derbas dibe. Her wiha rewşa keçên wî di zindana Maratê de ya nav xerab û paşeroja her sê zavayên wî nediyar e. Tu kes nizane ew li ku derê ne, sax in yan mirî ne û yek ji girtiyan xwedî pêdiviyên taybet e. Li aliyeke din, îro ji roja pêncşemê, xwendekarên hemî qonaxan li bajarê Efrînê xwepêşandanek li dar xistin ji bo xerapiya rewşa xwendinê û neraziya beramber prosa xwendinê di sîbera nebûna piştgiriyê ji bo dibistanan û daxwaziya zêdekirina mûçeyê mehane yê mamosteyan. Herêmên Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê rastî metirsîtirîn pêla koronayê hatiye. Daxwaz li ser pêdiviyên berdewam ji oksîjînê û derfetên sînordar ên peydakirina wê, her wiha kêmbûna taqîgehan di navendên tenduristî de berdewam e. Îro ji Rêxistina Bijîşkên Bê Sînor di rapora xwe de got ku sîstema tenduristî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nikare xwe li gor rewşê kar bike ku di demekê de korona bi awayekî nîgeran belav dibe. Tê zanîn ku jimara nexweşên korona li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek zêde bûye û gihîşte 73 hezaran, piştî tomarkirina 39,000 tûşbûyan di dawiya meha Tîrmehê de. Ji aliyê xwe ve, Francisca Otero y Velar, serokê şanda Rêxistina Bijîşkên Bê Sînor li Sûriyê got, Jimara tûşbûyên korona di asta herî bilind de ye û ta niha rojane 1500 tûşbûn heye. Li gor rapora Bijîşkên Bê Sînor, niha tenê 16 navend ji eslê 33 navendan ji bo çareseriya koronayê di vê navçeyê de kar dikin ku serjimêriya xwe derdora 4 milyon kes e. Rêxistina Bijîşkên Bê Sînor hewl dide li gor pêdiviyan karê xwe jî zêde bike. Piştgiriya xwe ji bo her du navendên çareseriya civakî li Efrîn û Babê dubare kir û di piştgiriya navenda çareseriya nexweşiyên sîstema henosedanê li Efrînê berdewam in. Her dirêjiya rapora xwe de anî ziman ku di hefteya yekem ji meha Cotmehê de jimar ber bi kêmbûnê ne. Daxwazek zêde li ser oksîjînê çêbû û navenda çareseriya korona li Hesekê bi neçarî betlên oksîjînê ji Qamişlo, Reqa û Tebqayê xwestin da ku pêdiviyên xwe bi cih bîne. Ji aliyeke din de Hanem Cenin rêvebera çalakiyên hewarçûnê yên bijîşkî di Bijîşkên Bêsînor de li Sûriyê got, Rêxistina Bijîşkên Bêsînor li gel rêxistineke xwecihî kar ji bo pêşkêşkirina çareseriya bijîşkî ji navenda çareseriyê li Hesekê û Reqayê kirin. Hanem Cenin di dawiya gotina xwe de got, Heger jimara tûşbûyan zêde bibe yan wek xwe bimîne, matirsiya kêmbûna oksîjînê ji bo hemî nexweşan çêdike. Îro li herêma Kobanê bi sedema bilindbûna rêjeya tûşbûyên vîrusa koronayê, karantîna giştî bo deh rojan hate ragihandin. Di vê derbarê de Encûmena Cîbicîkirinê ya Herêma Firatê giştandineke belav kir û kopiyek gihîşte nav destên me. Tê de ragihand ku li gor raportê Desteya Tenduristî ya Herêma Firatê xuya ye ku vîrusa koronayê bi şêweyekî berçav di nav welatiyan de belav bûye. Ji ber wê jî wan karantîna giştî li herêmê ragihandine. Li gor biryara Encûmena Cîbicîkar ya Herêma Firatê Dê hemû dîkanên bazirganî û pîşesazî û dîkanên mêwe û keskahiyê werin girtin. Her wiha hemû mizgeft, dêr, cihên olî û konên behiyê digel holên şahiyê werin girtin. Bi mebesta birêkirina kar û barên çandinî û cotyaran, rêbend dê rojane ji demijmêr şeş ta heştê sibehê û ji demijmêr pênc ta heftê êvarê werin vekirin. Her wiha hemû dezgehên Rêveberiya Xweser wek zanîngeh, dibistan, peymangeh, Rêveberî û nivîsgeh û her wekî din dê werin girtin, ji bilî dezgehên ku pêwîst e werin vekirin. Dema karantînê bo dirêjiya deh rojan e, ji roja şemiyê şazdehê duhan 2021ê de dest pê dike û ta roja bîst û pêncî duhan 2021ê berdewam dibe. Îro li Beyrûtê paytexta Libnanê, endam û alîgirên Hizbullaha Libnanî û Tevgera Emel xwepêşandenek li dijî biryarên Dadgeha Libnanê li ser dosya teqîna bendera Beyrûtê saz kirin û tê de çekdar jî beşdar bûn. Di vê derbarê de şerê çekdarî di navbera xwepêşanderên çekdar û hêzên artêşa Libnanê de derket. Li encamê sê kesan canê xwe ji dest dan û bêtirî 20 kesan jî birîndar bûn. Bo vê mebestê artêşa Libnanê daxwaz ji sivîlan kir ku ji kolanên şer dûr kevin û hişyarî da ku ew ê her kesê çekdar bikin armanc. Di twîteke artêşa Libnanî li ser rûpela xwe ya fermî ya Twîtterê de hat, Yekîneyên artêşê yên li kolanan belav bûne dê her çekdarekî li kolanan bikin armanc. Her wiha daxwaz ji sivîlan kir ku kolanan vala bikin. Tê zanîn ku hêzên artêşê bi berfirehî di hundirê qesra dadgehê de belav bûbûn. Ew cihê ji aliyê alîgirên Tevgera Emel û Hizbullaha Lubnanî ve hatiye destnîşankirin da ku protestoyekê li dijî biryarên dadwer Tariq Bîtar di dosyaya teqîna benderê Beyrûtê de pêk bînin. Ji aliyê xwe ve ajansa nûçeyên Lubnanî ragihand ku jimara kuştiyan gihîşte sê kesan û bi dehan kes jî birîndar bûne. Li Berlînê paytexta Almanyayê bi beşdariya Frank-Walter Steinmeier Serokê Almanyayê û Annegret Karrenbauer Wezîra Berevaniyê ahenga rêzgirtina leşkerên Alman ên di şerê Efxanistanê de beşdar bûne û bîranîna 59 leşkerên ku li wir mirine hate lidarxistin. Serokê Almanyayê ji beşdaran re wiha got, Ji bo gelek ji we, Efxanistan bîranînên birîn, mirin û êşê ye. Bêtirî 90,000 leşkerên Alman li Efxanistanê xizmet kirine. Û bêtirî 150,000 carî hûn neçar bûne ku xatir ji hevkar, heval û malbatên xwe bixwazin. Ji aliyê xwe ve Annegret Karrenbauer Wezîra Berevaniyê wiha got, Diviya me û we bi êş wateya şer û pevçûnan taqî bikira. Gelek leşker ji aliyê fîzîkî û derûnî ve birîndar bûne. Her wiha 59 ji hevalan di erkê li Afxanistanê jiyana xwe ji dest dane. Em ti carî beşdarbûna wan ji bîr nakin. Tê zanîn ku navên leşkerên ku di şerê Efxanistanê de canê xwe ji dest dane, ji bo bîranîna wan li ser alaya navên wan hatin pêşandan. Wezîrê Derve yê Îsraîlê Yair Lapid, Wezîrê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken û Wezîrê Derve yê Îmaratê Abdullah bin Zayed konferanseke rojnamevanî li Washingtona paytexta Amerîkayê li dar xistin. Wezîrê Derve yê Îsraîlê tekez kir ku Îsraîl her gav û bi her awayî amade ye ku di derbarê mafê xwe yê berevanî de bersivê li dijî Îranê bide. Lapid her wiha got, Heger rejîma terorîst çekên atomî çêbike, divê em biherikin, divê em ronahiyê bikişînin ser wê yekê ku cîhana pêşketî rê nade Îranê ku vê yekê bike. Heger Îran cidiyeta cîhanê bawer neke, wê ew di çêkirina bombeyê de berdewam bin. Wê Îsraîl berevaniya xwe bike û her gav û bi her awayî bersiva Îranê bide. Ev mafê me ye, lê belê berpirsiyariya me ye. Lapid got, Îranê bi aşkere gotibû ku niyeta wan heye me ji serzemînê rakin. Di derbarê pirseka heger bijarteya leşkerî li dijî Îranê tê nîqaşkirin de, Blinken got ji mafê Îsraîlê ye berevaniya xwe bike û em piştevaniya vê piştniyarê dikin. Berdewam kir û got, Baweriya me bi Îranê re bi çareseriya dîplomatîk heye.